ji bername me pirs û bersivek de merheba hevano. Mamoste xêr hatî. Dîsa ji pirsek me te re heye. Em dibêjin yek gulan. Ew rast e yan yekê gulanê rast e? Yek gulan ne rast e? Ya rast e var ku yekê gulanê. Her wekî ji bo navdîtan bêjin bîstûyî yekî adir, yani bîstekî adarê. Bervê çende çawa ku em ji bo navdîtan bîstek adar. Em nikarin ji bo yekî gulan jîn yek gulan. Bi Tirkî dibêjin 1 Mayıs. Ew Kurdên me bi giştî ji Tirkî motamot wergerê dikin wê gavê dibe yek gulan. Ev ne rast e? Bervê çende ya rast e var ku em bêjin yekê gulanê. Her îro jî yekê gulanê bû. Ez jî bi taybetî cejna karkerên Kurd pîroz dikim. Em jî pîroz dikin. Xwedê xwehet bi wan. Amîn. Bila bihêz bin. Ya xêr, şeb baş. Spas mamoste. Bimîne xweşiye de hevano.